Belê, Berçelan jîngeha Colemêrgiyan e. Ew warê zozanî û bêrîvanan e. Dayikên Colemêrgî gelek hez ji vê zozana bi bereket û têrjîn dikin. Ji mehên havînê heta zivistanê jiyana xwe li vê derê didomînin. Zozana me gelek xweş e. Keyfa me xweş e li vêrê. Zozana me baş e, em gelek xweş în, em Kurd în, em pê Kurdîniya xwe tên, em ku bikeyn, em mecbûr nê, em eslê xwe beze nakeyn. Jiyana hewa li vê derê çawa derbas bîtin? Gelek xweş e, jiyana me gelek xweş e. Hezar şukir ji Xwedê. Hûn hev dê vî dewî kene çi? Em keyna joji Swêd keyna seb keyna keşk keyna merînjê getiye heman qet vê ji bîr nake hindî em soxîn. Zehmeta wê gelek e. Na wallah zehmeta wê çinîne gelek xweş e. Gelek em me pê memnûn în yanî eva îşê me kurdan e mesleka me ye em qet Ewa xwe berze nake. Em têne gira, têne gulol, nîvişkê xwe rî dixwen, lê dikene girara. Hûn vê ji dewi çêdiken ne we? Ji dewi çêdiken, ji dewi jî diken, şîrî çêdiken. Dikene mast, mastê li meşkê der meşkê dikên. Dê baş e, saeta te xweş e. Dayika Hecî Nesîbe eve niha çi ye hûn çi li vê dikin? Eve meşk. Çê dikin vê? Eve meşk e. Me raniye meşka bizinê ye. Me temîz kiye, paqij kiye. Em mastê tê de dikin, rûnê xwe jê digîn, dewê xwe dibûyînîn dikeyne meşk. Belê. Eve navdûlk e, eve jî ewa wê ye. Lûleba wê ye. Eve mesela hingilê ye. Eve jî Derbê no wê ya. Meşkê dike mala eywanê hay canê hay avê tîne fincanê hay meşkê avê tîne fincanê hay canê ser xatira îmanê hay meşkê Ser xatira îmanê hay canê hay meşkê dike mal kolanê hay meşkê meşkê dike mal kolanê hay canê hay meşka me wa dana ve hay meşkê meşka me wa dana ve.